Bikin rojevên nava rojê de bûyerên ku qewimîne her wiha paş perdeya wan di nava nûçeyên hîro de em ê bi agahî û daneyên û detayên herî dawiyê were parve bikin, kerem bikin bultena me dest pê dikin. Em ji rewşa di navbera Îran û Amerîkayê de dest pê bikin. Îran û Amerîka li ser pêvajoya lihevkirina peyamên dijber didin hev di. Ji aliyê Amerîkayê ve tê îdiakirin ku her du alî dê li Qeterê li bajarê Dewheyê hevdîtinê bikin. Îran jî dibêje şandeyeke wan wê li Dewhayê be lê tenê ji bo karên teknîkî diçe. Li gorî îdiayên Serokê Amerîka Donald Trump, Îranê bi xwe daxwaza vê civînê kiriye. Wezareta Karê Derve ya Îranê diyar kir ku şandeyeke ji pisporên teknîkî vê hefteyê diçe Qeterê. Armanca vê serdana li bajarê Dewhayê nîqaşkirina xalên peymana lihevkirinê ye ku di hevdeyê Hezîranê de hatibû îmzekirin. Lê Cîgirê Wezîrê Karê Derve yê Îranê Kazim Xerîb Ebadî bi daxuyaniyekê eşkere kir ku ew hîn negihîştine qonaxa peymana dawî. Her wiha Xerîb Ebadî diyar kir ku di rojên pêş de di tu astê de hevdîtina wan bi şandeya Amerîkî re tune ye. Tevî daxuyaniya Tehranê medyaya Amerîkî ragihand ku Her du alî li roja Sêşemê li Qeterê wê bicivin. Piştî vê nûçeyê Serokê Amerîka Donald Trump li ser platforma xwe ya Truth Socialê peyamekî belav kir û got, Îranê bi xwe daxwaza hevdîtinê kiriye û ev civîn wê li Dewheyê çêbibe. Serokê Amerîka Donald Trump îro li Qesra Spî axivî. Trump ji bo şerê Îranê îdia kir ku Amerîka di qada leşkerî de bi ser ketiye. Ji bo çekên nuklerî Trump got, Îran wê nebe xwediyê çeka nuklerî. Wan bi xwe jî ev şert qebûl kiriye. Aliyê din berdevka Qesra Spî Carolina Lavit diyar kir ku nûnerê taybet Steve Witkoff û şêwirmendê bilind Jared Kushner ji bo hevdîtinê diçin Qeterê. Ev peymana çarçove ku 60 roj dem dabû aliyî aliyan piştî geşedanên li Tengava Hormuzê ket bin xeteriyeke mezin. Li gorî agahiyên leşkerî piştî ku firokeyeke bê mirov a Îranê li keştiyeke petrolê xistiye, Fermandariya Navendî ya Amerîkayê CENTCOMê 10 navendên leşkerî yên Îranê bombebaran kirine. Îranê jî êrişî baregehên Amerîka yên li Kuwêt û Behrênê kir. Sedema aloziyê ya din jî paqijkirina mayînan e. Piştî hevdîtina Serokê Fransa Emmanuel Macron û Siltanê Ummanê Heysem bin Tariq her du welatan planeke hevpar a paqijkirina mayînan diyar kirin. Lê cîgirê Wezîrê Derve yê Îranê Kazim Xerîb Ebadî li ser tora civakî ya X'ê bertek nîşan da û got, Ev maf tenê yê Îranê ye û divê Fransa bi provokasyonan rewşê tevlîhev neke. Li gorî daneyên kampaniyên deryevaniyê yên navdewletî Kepler û Axis Marina ji ber vê aloziyê çûnhatina keştiyan li Hurmuzê gelekî kêm bûye û 44 keştiyan pergalên xwe yên şopandinê girtine. Hema dema amadekirina nûçeyan de dîsa daxuyaniyekî ji Îranê hat. Îran dibêje ku ew ê roja çarşemê ango sibê îhtîmaleke mezin e li Qeterê li ser pereyên wan ên blokkirî danûstandinan bi aliya re bikin. Îranê ragihand ku îhtîmala civîna wan a roja çarşemê li Qeterê li ser serbestberdana mal û milkên wan yên blokkirî pêk tê. Her wiha Tehranê teqez kir ku tu niyeta wan tune li gel şandeya Amerîkî ya ku gihîştiye Dewhayê bicivin. Berdevkê Wezareta Derve ya Îranê Îsmaîl Beqayî ev agahiyên li jor parve kirin. Em berê xwe bidin rewşa li Lubnanê. Li paytexta Lubnanê Beyrûtê liv û tevgerên dîplomatîk û leşkerî yên ji ji bo cihkirina peymana çarçoveyî di navbera Lubnan û Îsraîlê de dewam dikin. Di vê çarçoveyê de aliyên derve jî hebûn. Di vê hevdîtinên ku çêbûyî de Serokkomarê Lubnan Joseph Aoun li Koşka Ba'be de pêşwaziya şandeyeke bilind a Amerîkayê bi serokatiya Amiral Brad Cooper kir. Di rûniştinê de amadekariyên leşkerî û teknîkî yên ji bo destpêkirina cîbicîkirina peymana ku Amerîkayê serpereştiya wê dike hatine gotûbêjkirin. Rojnameya Washington Post ji devê berpirsekî Amerîkî ku nexwestiye navê wî eşkere bibe agahî dan. Li gorî vî berpirsî, Dewletên Yekbûyî yên Amerîka dê roleke rasterast di çavdîriya liv û tevgerên her du artêşan ango Libnan û Îsraîlê de bilîze. Peymana ewlehiyê ya çarçoveyî di navbera Îsraîl-Lubnanê de roja Înê bi serpereştiya Amerîkayê hatibû îmzekirin. Li gorî peymanê her du welat niyeta xwe diyar dikin ku şer bi rengekî dawî biqedînin û sedemên bingehîn ji nav bin. Her wiha Îsraîl wê gav bi gav ji hinek navçeyên başûrê Lubnanê vekişe, di heman demê de artêşa Lubnanê li wir bi cih be. Li aliyê din Serokkomar Ewn li gel fermandarê artêşa Lubnanê General Rodolf Heykel civiya. Heykel encamên serdanên xwe yên dawî yên ji bo Tirkiye û Brîtanyayê pêşkeşî Serokkomar kirin. Her du aliyan erkên nû yên artêşê yên di qonaxa bê de bi taybetî li ser plansaziya kontrolkirina sînoran û bêçekirina Hizbullah li gorî peymana nû nirxandin. Em berê xwe bidin Îraqê li wê derê jî erdhejeke siyasî û tevgereke nû çêbû. Rayedarên Îraqê di çarçoveya kampanya girtina tohmetbarên gendeliyê de dest danîn ser zêdetirî 14 milyon dolaran. Dadgeha Îraqê ya Bilind ragihand ku di çarçoveya lêkolînên destpêkê de wan dest daniye ser zêdetirî 14 milyon dolaran. Ev kampanya mezin ku parlamenter û berpirsên bilind ku bi gendeliyê tohmetbar in, berbanga roja Yekşemê dest pê kiriye. Encûmena Bilind a Dadweriyê êvara Duşemê di daxuyaniyekê de ev agahî li ser operasyonê dan. Lêkolînên destpêkê yên li gel tohmetbarê girtî Elî El Bahadilî, wekîlê wezîrê neftê bo karûbarên belavkirinê, bûn sedema dîtina 11 milyon dolar û 14 milyar dînarê Îraqî. Her wiha hate ragihandin ku dadgehê dest daniye ser hejmarek xanî û milkên vî kesî. Heta niha 47 tohmetbar ji parlamenteran bigire heta berpirsan ku herî kêm 12 parlamenter di nav de hene hatine girtin. Berdevkê hikûmetê Heyder El Ebûdî roja Duşemê di konferansa xwe ya heftane de got, Heta niha 21 tohmetbar hatine girtin û lêgerina li kesên din jî dewam dike. Lê agahiyên ku hatine parvekirin piştrast dikin ku hêjmar gelekî zêde ye û gelek mal û milk jî hatine desteserkirin. الحكومة العراقية تعتمد رؤية شاملة في إدارة التحديات ومعالجة الخلل الموروث. Serokwezîrê Îraqê ji bo Şerq el Ewsetê axivî. Zeydî got, Tu aliyê gendelîkar wê neyê parastin. Serokwezîrê nû yê Îraqê Elî Zeydî di yekemîn hevpeyvîna xwe ya taybet li gel rojnameya Şerq el Ewset qala operasyona li dijî gendeliyê kir. Elî Zeydî ragihand ku herikîna dîrokî ya Îraqê guheriye û li dijî gendeliyê û çekên derveyî kontrola dewletê biryarên bêveger hatine standin. Ev daxuyaniyên Elî Zeydî di dema lîsteya girtina hûtên gendeliyê ku tê binavkirin de tê dayîn û navkirina wê jî bi vî rengî derdikeve holê. Zeydî teqez kir ku ew tu fermanan ji derveyî sînoran qebûl nake û dirûşmeya wî ya bingehîn niha pêşî Îraq e. Serokwezîrê Îraqê got, Gendelî hebûna dewleta Îraqê xistiye metirsiyê. Mafê parastina kesên gendel tune ye. Ji bo kesên ku pereyên dizî vegerînin em ê li gorî qanûnê lihevkirinên veşartî bikin lê ya ku vê yekê red bike dê rûbirûyî hêza qanûnî were li gorî ku Zeydî gotiye. Her wiha Elî Zeydî li ser komên ku çek di destê wan de ne jî niyeta xwe bi vî awayî eşkere kir. Li gorî Zeydî heta dawiya vê salê ango 2026 an ew ê Konferansa Serweriya Neteweyî ragihînin û hemû çekan bixin destê dewletê. Dosyeke din ya germ ku rojane nûçe ji meydana wê dirêtin Rûsya û Ukrayna ne. Rûsya û Ukrayna êrîşên berfereh di vê demên dawî de bi deronan li ser hevdu pêk tînin. Li gorî daxuyaniyên fermî di nava şevê de bi sedan deron hatine xistin û li ser her du welatan êrîş çêbûne û li vir kuştî çêbûne. Li Moskoyê pitikek û li Ukraynayê jî jinek hatiye kuştin. Şerê dronên di navbera Rûsya û Ukrayna pir kûrtir bûye. Wezareta Parastinê ya Rûsya piştrast kir ku wan di şeva siyê Hezêranê de 419 dronên Ukrayna xistine xwarê. Walîtiya Moskoyê ragihand ku li gundê Yegor Yevîskê deron li xaniyekî ketiye. Di encamê de pitikeke şeş mehî miriye û sê kesên din jî birîndar bûne. Şaredariya Moskoyê da zanîn ku wan tenê li derdora paytextê 61 dron asteng kirine. Li aliyê din Kiyêfê ragihand ku artêşa Ukraynayê ji 154 dronên Rûsyayê 138 dron xistine xwarê. Her wiha li bajarê Xarkîfê di encama êrîşeke bi bombeyên herikbar yên Rûsyayê de jineke 23 salî jiyana xwe ji dest daye. Waliyê herêmê Olê Senca Hobo ragihand ku di vê êrîşa li ser navenda bajêr de 12 sivîlên din jî birîndar bûne. Serokê Ukrayna Volodymyr Zelensky îro li ser Telegramê ragihand ku wan cara duyemîn navenda ragihandina satelaytan a Rûsyayê ya li herêma Dubna ya Moskoyê bi dronan armanc girtine. Zelensky destnîşan kir ku ev navenda 500 kîlometre dûrî sînor ji bo sîxurî û koordînasyona artêşa Rûsyayê ya li Ukrayna tê bikaranîn. Em berê xwe bidin Vanzuelayê erdhij çêbû li wê derê. Welatê Vanzuelayê di bin vê bandora erdhija giran de ku di dîroka wê ya nêz de neqewimiye dinale. Piştî lerizînê ya 7.2 7.5 pileyî bîlançoya fermî ya kerasetê hate eşkerekirin. Li gorî vê zêdetirî 1700 kes bûye qurbanî, miriye, 5000 birîndar û bi hezaran mirovên bê mal mane. Hewldanên rêzgarkirinê jî niha dewam dikin. Bîlançoya kareseta erdhejê ya Vanzuelê her ku diçe girantir dibe. Serokê Parlamentoyê Yorgî Rodrîgoz diyar kir ku zêdetirî 1700 kesî jiyana xwe ji dest daye, 5000 kes jî birîndar bûne. Her wiha 15866 kes bê mal, bê cih û war mane, 22619 kesên din jî têne dermankirin. Netewên Yekbûyî hişyariyê dide ku dibe heta 68,000 kes wenda bin. Herî zêde qurbanî û zirara madî li eyaleta La Guaira çêbûye. Hikûmetê herêm wekî herêma kerasetê bi nav kir û vî awayî rewşa awarte ragihand. Li gorî raporên dawî yên NASA'yê zêdetirî 58,870 avahî zirar dîtine û 189 avahî bi temamî hilweşiyane. Ev pênc roj in tîmên rizgariyê yên ji 27 welatan di nava wan de Meksîk, Fransa xebatên lêgerînê û rêzgarkirinê dewam dikin. Li eyaleta La Guaira ku nêzî 59,000 avahî hilweşiyaye, tîmên ji 27 welatan di pêşbirka li dijî demê de ne ji bo ku mirova xilas bikin. Tevî alîkariyên Amerîka û Çînê û welatên din, bertekên gel ên li dijî hikûmetê roj bi roj zêdetir dibin. Welatî rexne dikin ku dabeşkirina alîkariyên lezgîn mîna av, xwarin û dermanan pir dereng dimîne û xebatên rizgarkirinê li hinek herêman hêdî dimeşe. Di vê navberê de lîdera opozisyona Maria Corina Machado hikûmet tawanbar kir ku qadên hewayî li pîşa wê girtine. Ev kerasetên ku çêdibin jî ji ber tevgera mirova ye. Carna erdhiş, carna jî guhertina avhewa ye. Li Ewropayê bandora germahiya dijwar li tevayî Ewropa û welatên aliyê rojhilat dewam dike. Li gorî daneyên Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê di nava hefteyekê de zêdetirî 1300 kes ji ber germahiyê mirine. Pêla germahî li Balkanê jî zêde bûye û ev pêl wê berê xwe bide Tirkiya û Asya Navîn. Germahiya zêde a Ewropayê bûye sedema kereseteke mezin. Li gorî daneyên Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanê ji 21 Hezîranê ve zêdetirî 1300 kes ji ber germahiya zêde jiyana xwe ji dest dane. Dîrektorê Ewropayê Hans Kluge li ser hesabê xwe yê X'ê bang li hikûmetan kir û got, Vê germê weke krîza tenduristiyê qebûl bikin û berî ku germ bigihêje lûtkeyê bikevin tevgerê. Li Ewropayê germahî ji 40 pileyî derbas bûn. Saziya Tenduristî ya Fransayê ragihand ku serlêdanên nexweşxaneyan çar qat zêde bûne. Li Îngilîstanê Saziya Ambulansê ya Londonê eşkere kir ku di rojekê de nêzî 9000 bangên bilez girtine û ev jî di dîroka welat de rekor e. Li gorî daxuyaniyên Ajansa Enerjiyê ya Navdewletî bikaranîna klîmayê li Ewropayê di deh salên dawiyê de niha 50% zêde bûye û ev yek şebekeyên elektrîkê diwestîne. Welatê herî zêde ku di warê binesaziyê de derb xwariye Almanya ye. Karê karûbarê meteorolojiyê ya Almanyayê ragihand ku li herêma Brandenburgê germahî gihîştiye 41 pile nuqte heft. Ji ber vê germê esfelta riya otobanê heliyaye. Seroka Saziya Alîkariya Caritasê Eva Maria bang kir ku dawiya hefteyê dêr ji bo hênikbûna gel werin vekirin. Seroka Sandîkaya Bijîşkan Sozana Yon jî hişyarî da ku tenê di sêyeka nexweşxaneyên Almanya de pergala klîmayê heye. Li Bosna Hersek jî û li Albanya germahî derketiye 40 pileyî û li Mostarê ji ber germê şewatên mezin derketine. Pisporên meteorolojiyê hişyarî didin ku ev pêla germahiyê piştî Balkanê wê berê xwe bide Tirkiye û Asya Navîn. Et vous avez. Et vous auriez aimé, voulu, on vous a proposé un. Li aliyekî keraset û erdhij li aliyê din jî Lîga Cîhanê dewam dike. Qonaxa 32yan a Kupa Cîhanê ya FIFA 2026 bi sê maçên ku doh hatin lîstin dewam kir. Ivory Coast li hemberî Norwêcê dilîze û Fransa derdikeve pêşberî Swêdê. Li Kupaya Cîhanê ya FIFA 2026 doh di qonaxa 32ya de surprîzên mezin çêbûn. Paraguayê piştî wekheviya yek bi yek di lêdana cezayê de li Almanya 4-3 têk bir û derbasî qonaxa din bû. Mexrib jî bi heman şêwayî Holanda ji turnuvayê derxist. Brazîlê jî bi gola deqeya 96an Japonya di 2-1 têk bir. Di maçên krîtîkê yên îro de jî Ivory Coast ango Sahil Hac li hemberî Norwêcê dileyze û her wiha tîma Fransayê derdikeve pêşberî Swêdê. Em berê xwe bidin Efrîqiya Başûr. Li seranserî Efrîqiya Başûr ji ber fobiya ji biyaniyan metirsiya tundûtûjiyê gihîştiye lûtkeyê. Xwepêşandan birêve diçin û ji ber vê yekê krîze 25,000 koçber ji ber van xwepêşandanan ji welat reviyan. Komên medenî yên rêxistinkirî siyê Hezêranê wekî mohleta dawî diyar kiribûn da ku hemû koçberên qaçax welat biterikînin. Ji ber vê fişarê. Zêdetirî 25,000 koçberên ji welatên wekî Malaway, Zîmbaba, Mozambîq, Nêjîra û Gana ji welat reviyan. Hêzên ewlekariyê yên Efrîqiya Başûr ji bo rêgirtina li rûdanên tundûtûjiyê bi hejmareke zêde li bajarên wekî Johannesburg û Durban hatin bicihkirin. Li van bajaran gelek dikanan deriyên xwe girtin û xwepêşandêran ku amûrên şer ên kevneşop yên qebîleya Zûlû hildabûn bi rengekî aram kom bûn. Komên dij koçberan tohmetbar dikin ku koçber li welatê wan ku rêjeya bêkariyê 32% ye, derfetên kar didizin û bazi bargiraniyê dixin ser sîstema tenduristiyê ya welat. Welatê mîna Gana û Nîjîrya balafir şandin da ku hemwelatiyên xwe ji Başûrê Efrîqa derbixin. Serokê welat Cyril Ramaphosa û Wezareta Polîsan bang li lîderên qebîleyan û saziyên olî kirin ku banga aramiyê bikin, aramiya welat biparêzin. The turnout is as good as it, we expected it to be. And Temaşevanên hêja ji Rojhilata Navîn heya Amerîka û Efrîqya me nûçe û rojevên herî sereke û yên ku sa balkêş bûn me ji we re parve kirin li vê derê min xatirê xwe ji we bixwazin nava xweşiyê dibînin êvar baş.